نه چلیا 2013 5 چلیا 2016 4 جودمها 2022 23 برفانبارا 2022 بری چمی دیرو که هر روز دگوهره شر دنابرا ین کو ظلم و زوری دکن و ین کو ظلم و زوری تک دبن. شرین کسین کو لبر خود دن دا کو همون نرخین جواکی ورن پاراستن و لسر پیان بن و ین کو دخوازن جواکی بفتسینن. لعرنگاری مزوپوتامیای تی خوستن کو لی مروواهی وره فتساندن میراتگرین خداوندان جنو و جبو مروواهی لبر خود دن. Ne Kürtler kendi başkanlarından ayrı kalabilirler, ne de başkanımız kendi ideolojisini, kendi çizgisini bu devletlere ya da Türkiye devletine, kapitalist devletlere teslim edebilir. Kurdun u sê nifşin têkoşîna jinan temsîl dikin. Têkoşîrên nebez ên nirxên mirovahiyê û xwezayî ne. Li Parîsê, paytexta Fransayê bi guleyên tetîkkeşekî hatin qetil kirin. Saraya ku nav û dengê azadî hezkirin û têkoşînê bû, jiyana wê her tim berxwedan û şer bû û wê bi şerên giran û bêeman jiyana xwe birezserî û bi serkeftinê bi vî barî rabû. Wê gelek rêheval tevî vê şerê kir. û hişt ku meşa azadî di rêya xwe de bi pêş bikeve. Sê keçên periyan, sê xwedawend bûn dengên civaka serdama modern û herîkîn û tevî karwana nemran bûn. Armanc diyar bû. Armanc ew bû ku çavê gelê Kurd bitirsînin û jinan bêhêvî bikin. Lêbelê ev tekoşîna ku ji zarîfeyan û leyleyan bê navber û bên vedan xwe gihandine roja îro tenê û tenê jinan zêdetir bi xwe girêdane. Her wekî sêvêyan, Pakizeyan û Fatmeyan. Pêncê çileya 2016 vê carê li Silopiyê sê jinên Kurd ên ku ji bo bicîkirina rêveberiyan xwe ser pêşengiya berxwedanê dikirin, hatin armanc kirin. Ew bûn neferên têkoşîna azadiya gelê Kurd, gelekî ku ev sed salin hatine dilgirtin. Her wekî qatliyama li Parîs, 4 roj beriya salvegera qatliyama Parîsê, ew li ebediyetê hatin spartin, di şexsiyeta neweyekî sembol da ku çanda berxwedanê ya botanê temsîl dikir. Porê sêveyê qureşik, çavên biken ên Fatma û Pakîzeyê tevê baweriya gelê xwe bûn û di nav wê çemê de diherikin. Rêhevalên wan di bawerî û berxwedana sarayan û sêveyan de gavek jî bi paş neketin û meşa li ser rêya xwe her berdewam kirin.
her wekî nagihan akarselê. Nagihan çemekî bêsînor bû ku jiyana xwe fedayê têkoşîna ji bo azadiya jinan kiribû. Pêdiviya me bi dengekî heye ku ji bo tevlîbûna çemê hest û ramanên serdemê bangawezî bike. Dengekî ku her çend kevnare be jî behsa îro bike. Pêwîstiya me bi gotinekê heye ku bihêle em xwe tenê hîs nekin û enerjiya me temam bike. Wiha gotibû nagihanê. Ew jî yek ji wan keçên periyan bû û wê deng û gotinên kesên berê xwe li gerdûniyê belav dikirin. Yek ji ketkarên bêhempa yên jînolojiyê bû ku rastiyê tîne ziman. Li Silêmaniyê bi 11 guleyan hat qetil kirin. Wê bi gotin û awaza xwe bawerî, rabirdû, bîr û têkoşîna jinên Kurd temam dikir. Xwestin ku dengê wê bibirin. Ma qey dengê rastiyê dikare were birîn. Liba wê hest û ramana serdemê jin bû. Ew dengê efsûnî yê felsefeya jin jiyan azadiyê bû ku îro hemû cîhanê serobinû dike. Jin me got yani em dema jin penaset dikin layê etimolojî de em dibêjin jin, jiyan, azadî, komangehî, suruştî ewan hemûyan pêk ava digirin dest. Jiyan, azadî, jin, jiyan. Têkoşîna wan ya mirovahiyê bû, yên ku dixwazin vê têkoşînê bifetisînin herî dawî 23 berfanbara 2022yan careke din hewl dan ku vî dengê bikujin. Evîn goyî ya ku li hemberî hovîtiya Daişê şer kiribû û yek ji pêşengên têkoşîna ji bo azadiya jinan bû. Mîrperwer ê ku şervanê gelê xwe bû û Abdullah Kızıl ê ku ketkarê gelê welat Parêz bû hatin qetil kirin. Kompleya navneteweyî li dijî Kurdan û jinan dîsa hat domandin. Wekî li hemû komkujiyên li ser gelê Kurd hatine kirin jî derdkeve pêşiya me hewildanek heye ku tu lêkolînekê berfireh li ser vê komkujiyê nayê kirin û hêzin li piştê tîkeşan werin veşartin. Kujerên sakîneyan, sêveyan û nagihanê û bi sedan pêşengên jin hê jî di nav arşîvên dewletan de wek agahiyeke veşartî tên parastin. Lêbelê hêza nepen avan pêşengên jin xwegihandina rastiyê bû. Armanca van pêşengan ew bû ku rastiya civakê ku hatiye dizîn û talankirin jinû ve bikin xizmeta civakê. Felsefeya jin jiyan azadiyê îro li her derê cîhanê belav dibe û her tirsê dixe dilê desthilatdariya Mêrparêz. Ji ber ku evên ku bi fikrên xwe dijîn tu carî namirin. Evên ku dengê xwe digihînin her serdemê û wê dengê efsûnî dîsa emanetê jinan dikin, ji bo wan tenê rêyek dimîne û ew jî xwegihandina refên ebediyetê ye. Her wekî sakîneyan, sêveyan, nagihanan û evînan. Îro jî rêhevalên wan ên jin bi hêza ku ji wan emanetkirtine têkoşîna xwe mezintir dikin. Jinên evîndariyê ku her yeke wan bi dildariya azadiyê li şerê mezin ê ji bo jiyaneke watedar li ber xwe dan, xeyalên xwe li wan bayên sor reşandin û çûn. Dema ku hêviyên wan di bin roniya heyvê de dihatin şûştin, ew bûn perperokên şîn û firiyan. Çaxe ku xatirê xwe ji me xwestin, bo me li pê xwe mîrateyeke mezin a berxwedanê hîştin. Wek hevreyên wan ên jin em ê bîranînên wan di têkoşîna xwe de geştir bikin û ji bo avakirina jiyaneke azad ku daxwaza dilê wan bû, em ê bi hişmendiya azadiyê ji faşîzmê her hesab bipirsin. Ji sareyê ku ehlaq û bedewiya berxwedanê di şexsiyeta xwe de ava kiribû, heta hemû jinên evîndariyê ku şerê mezin ê ji bo jiyaneke watedar dimeşînin, em bi rêzdarî, hezkirin û minnetdarî ji wan re dibêjin. Gotina we gotina me, rêya we rêya me ye. Mücadele etmek, mücadele araçlarına ulaşma çabası vardı.